Bîtcoîn yanî di dinyayê de hê kesî ku mahiyeta bîtcoînê hîn kiribe, şifre û çizmîş kiribe kes tune. Yanî li gorî ku me teqîb kiriye di televîzyonan de mesela însanek vê îşî zanin mahiyeta wî kes nizane. Ji ber wî kes nizane Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam nehî kiriye ji bey û bazarê mechûl. Çimkî heye ku di vê alişvêrişî de hinkî temamen îflas bikin, top bavêjin bi trilyona pereyê wan here û heye ku hinkî însanan bi trilyona pere jî qazanc bikin. Çimkî mahiyeta wî em nizanin. Heta wê rojê ji ber wî em nikarin tu fetwakî, tu hukmî bibirrin. Wê rojê ozmankî mesela televîzyonê de, qenalekî televîzyona xeber de digot heta 15 sal ya 20 sal ancak şifra vî îşî bê çuzmîşkirin. Yanî ji ber wî kes nizane. Hinkî dibin, dibe ku Amerîka mesela wî Bîtcoîn çêkiriye ji bo xatirê wî îleride ew ê dolar derbe bixwe, ji bo xatirê dolar bike yanî ev Bîtcoîn bike ciyê dolar mesela vî Bîtcoînî îcad kiriye. Hinkî dibên Japon çêkiriye, hinkî dibên Çîn wisa çêkiriye ji bo xatirê derbe li dolar xe. Tev muhtemel in. Tişkî yeqînî belî tune. Ji bo xatirê ku belî tişkî tune yanî di fiqhen de di Îslamê de tişkî ku ewkayî belî nîn be, hukmî belî nîn be, Meriv nikare yanî hukm bibire. Ji ber wî hewayî yanî tehlikelî tişkî ye. Tiştê tehlikelî mechûl jî me got Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam nehî kiriye ji alişvêrişê wî çimkî îleride dibe ku tehlikekî mezin be. Îca heta ku mesela netîca wî bellî nebe em nikarin hukmkî birin û îro ê ku Osmanê vî îşî ne jî divê di dinya de kesî vî tiştî hîn nekiriye. Heta mesela Ev uluslararası güçler ku hene, ev Bitcoin di ew xeyrê îrada wan, ne di îrada wan de tê derxistin. Ew jî tê heyer mane, ew jî pê nizan. Îca hinkî însanê çawa derxistine? Sanal in, xiyalî ne, mesela gerçek in. Ancak mesela bi sala bi şûn de heqê te wî derkeve derve ji ber wî ana em nikarin hukûmkî mesela bidin. Heta mesela Diyanetê ew fetwa ku daye jî ne li ser bîlgîkî temam e. Mesela îleride dibe ku tehlike hebe wek Saadet Zincîrî wan bi wî hoyî fetwa daye. Yanî em tewsiye dikin kes qarişmiş nebe nekeve kê heta ku tam netîca wî sifre wî çizmîş dibe. Yoxsa yanî tiştî ku em kesî bên helal ya heram em nikarin bêjin.